Ku em bi hev re bicivin, ji aliyekî de em pesnahiya wî bidin bi ternîma, bi çepk û bi lîlî û ji aliyekî din de em dengê wî bibîzin. Gotinekê, nameyekê em ji wî bistînin ku em bi navgîniya wê jiyana xwe a bi Xwedê re em ava bikin. Wek ku ew dixwaze. Mesîh dibêje, Ger hûn ji min hez dikin, hûn ê emrên min bi cî bînin. Yanî Eleqeta min pê re gerek e li gor emrê wî bê, li gor daxwaziyên wî bê. Ne wek ez dixwazim, lê wek ku ew dixwazê. Nameya ku Xweda îro dixwazê bidê me, bi vî navî ye, Bêdengiya Xwedan, yanî Samt Allah. Dema ku bêdengî dibe nameyek, di riya bêdengiyê re wexta ku Xweda an jî mirovek dixwaze nameyekê bigihîne te. Dema ku bêdengî dibe nameyek. Karê Xweda yê bi dizî, Amel Allah ellezî yu'mel fil xefa, çawa tê garîbê fêm bike? Dema ku Xweda bêdeng e. Wexta ku Xweda tê xuyakirin ku naaxife, la yetekellem, çawa tê karîbê karê wî fêm bike? Çawa tê, çawa yê sîqeta te hebe ino Xweda bi rastî kar dike? Madem Xweda bêdeng e, xwe çawa kar dike? Bi çi awayî ez ê zanîbim ev Xwedayê hanê dengê min dibîsê? Çawa ez ê bawer bikim ku ev Xweda tiştekî ji bo min dike? Dema ku ez dengê xwe vedikim ya Xwedan ev e jiyana min, ev e xwesteka min, çawa ez ê bawer bikim ino dengê min bîst û tiştê min xwest Li gor daxwaziya wî helbet dike. Çawa ez ê bawer bikim? Di pirtûka Hebeqûq de beşa didiyan û ayeta bîstan guh bide gotina Xwedê dibê çi? Xwedan di perestegeha xwe ya pîroz de ye, bila tevahiya dinyayê li ber wî bêdeng be. Xwedan di perestegeha xwe ya pîroz de ye, bila tevahiya dinyayê li ber wî bêdeng be. Wexta ku tu dua dikî û bersiv tune ye, tu çi dikî? Tu bi çi difikirî? Wexta ku tu nîşanekê dixwazî ji Xwedan, ya Xwedan ez dixwazim filan tiştî bikim. Heger bi emrê te bê, heger li gor daxwaziya te bê, vê nîşanê bide min. Nîşan tune ye, tu çi dikî? Te nîşanek xwest û ew nîşan tune ye. Gelo bêdengiya Xweda Yanî tunebûna Xweda ye, yanî Xweda tune ye, le'nu Xweda bêdeng e. Madem bêdeng e, yanî Xweda tune ye. Gelo ev rast e? An jî bêdengiya Xweda ew awaya wî taybet e, tarîqetehul xassa ji bo axaftinê. Xweda bi vî rengî carna dixwaze bi te re biaxive. Bi vî rengî dixwaze nameya xwe bigihîne te. Gelo bêdengî rast ev e? Na, awayekî taybet e ji Xweda re. Bêdengiya Xwedayî valahiyek e an jî bêdengiya Xwedayî tijebûnek e ku em nabînin. Em tiştekî ji Xweda dixwazin, Xweda li vê derê bêdeng e. Em dibînin bêdeng e, dengê wî nayê. Lê rastî ew bêdengiya hanê tîjebûnek e, yanî Xwedan bersiv daye, cewab daye, Xweda tiştek kiriye, bes em nabînin. Û tiştê ku Xweda kiriye tiştekî gelkî mezin e. Ew îhtiyaca me, pêwistiya me, daxwaziya me kamil, tije kiriye. Bes em nabînin. Ev tiştê hanê çêdibin ji ber ku Em di demekê de ne, em di demekê de dijîn dema qerebalixê ye, zemen ad-dacîc. Li her derê qerebalix e. Daka sûka Ehedê tenê qerebalix tine ye. Tenê wir tine ye. Lê li her derê din qerebalix heye. Di demekê de em dijîn demeke qerebalix e. Her tişt bi lez çêdibe. Her tişt mirov dixwaze bi lez çêbibe, bi lez derbas bibe, bi lez here û bi lez were. Ne wilo em dibêjin. Em ji xwişkê xwe re dibê bi lez here û bi lez were. Eleza kê ev me rohevî xist. Em di vê demê de dijîn. Dema ku her tişt tê de bi lez em dixwazin çêbibin. Heta bi xwarinê. Xwarinê bi lez çêke. Bi lez bixwe. Bi lez vexwe. Bi lez her xewke. Her tişt, her tişt bi lez. Ji ber vê ya. Dema ku bêdengî hebe ji bo me dibe ji bo me dibe tiştekî tiştekî xerîb, tiştekî ku dihêlê tirs têkeve dilê me de. Çima ev bêdeng e? Wexta ku her tişt bilez derbas dibe, bilez her tişt çêdibe, kesek heye bilez bi hêdî an jî bêdeng dimîne. Ev tiştê henê dihêlê tirsek têkeve dilê me de. Kitêba Pîroz Kitêba Pîroz ji me re dide xuyakirin ku gelek kar hene ê ku Xweda di bêdengiyê de çêdike. Xweda di bêdengiyê de bêtir kar dike ji dema qerebalixê. Ciyê ku bêdengî heye, Xweda li wê derê bêtir kar dike, kûrtir kar dike ji wî ciyê ku tê de qerebalix heye. Kitêba Pîroz vê ji me re dide xuyakirin. Kesekî xwest ku bêje bêdengiya Xwedan ne tunebûna wî ye, lê bêdengiya Xwedan hebûneke nedîtî ye, hudûr xefî, bêdengiya wî hebûneke nedîtî ye. Bêdengiya Xwedan ne ku Xwedan karê xwe sekinand, lê bêdengiya Xwedan ew karekî kûr e, li wan ciya çêdibe ew cî ê ku em tê de wî nabînin. Ew cî ê ku tê de em pê dihesinin û Xweda bêdeng e, naaxivê, Xweda tune ye. Di wir de Xwedan kûrtir kar dike. Xweda kengî bêdeng dimîne? Xweda carna bêdeng dibe ji bo çi? Da ku da ku dilê me ji me re kişf bike. Tiştê di dilê me de ji me re bide xuyakirin, dênê ber çavê me. Di bêdengiya xwe de. Dibêjê me dibê ev e dilê tiştê di dilê te de. Çima? Ji ber ku dinya her tiştê de bi lez derbas dibe û em her tiştî tê de bi lez jî dikin, lê wexta em berê xwe didin Xwedê bêdengiyek heye, texîr heye, bersiv tune ye. Li vê derê em pê dihesin ku Xweda li vê derê kar nake an jî Xweda tune ye. Ne, li vê derê Xweda dixwazî ku ji me re bide xuyakirin ev e dilê te. Di bêdengiya min de te ev tişt got. Di bêdengiya min de te bi vî rengî fikirî. Di bêdengiya min de te te ev karê hanê kir. Te daxwaziya min bi cî neanî. Di bêdengiya min de te karê min weke ku ez dixwazim te kir. Di bêdengiya min de te qesda min fêm kir. Ev e Xweda dixwaze ku bigihîne me. Eyûb Eyûb kir qêrî. Eyûb pirs dikir. Eyûb tiştê di dilê xwe de bi dengekî pir bilind ji Xweda re got. Weke ku şerê Xweda dikir û Eyûb giriya. Lê bi ser vana tevî de jî Xweda demeke pir dirêj bêdeng ma. Kir qîrîn, pirs dikir, bi dengekî bilind tiştê di dilê xwe de got, pir giriya. Xweda bêdeng ma. Demeke dirêj bêdeng ma. Di dawiyê de jî Eyûb got çi? Eyûb got, Ji ber ji ber zordariyê ez diqîrim, lê bersiva min nayê dan. Ez dikim hawar, lê edalet tune ye. Bi ser vêya de jî Xweda hîn bêdeng ma. Xweda hîn bêdeng ma. Lê ev bêdengiya Xwedan, ev bêdengiya Xwedan ne cezayek bû Xweda dida Eyûb. Ne uqûbet bû Xweda dida Eyûb. Lê tiştê ku Xweda dikir bi bêdengiya xwe, Xweda dilê Eyûb jê re kişf dikir. Xweda kesê li derdora Eyûb jê re kişf dikir. Xweda dilê Eyûb pak dikir, zelal dikir. Dora Eyûb zelal dikir, pak dikir. Ev tiştê ê ku Xweda di bêdengiya xwe de bi Eyûb re dikir. Di dawiyê de Eyûb got çi? Di dawiyê de Eyûb got, Bi bihîstina qulaqan min bi te bihîstibû, lê anha ez bi çavên xwe te dibînim. Ev di dawiyê de Eyûb got, Bi bihîstina qulaqan min bi te bihîstibû, lê anha piştî vê bêdengiya te, piştî tiştê ku te bi min re kir di bêdengiya xwe de, anha ez te bi çavên xwe dibînim. Bi çavên xwe ez te dibînim. Bêdengiya Xwedan carna jê daxwaziyên me tazî dike, kişf dike, dide xuyakirin daxwaziyên me. Daxwaziyên me dide xuyakirin gelo bi rastî em Xweda dixwazin an jî em dana Xwedan dixwazin. Hel netlubullah em netlub Îhtîyacat ew etaya Allah. Em kî dixwazin? Em Xweda dixwazin an jî em dana wî dixwazin? Kîjan ji wan e? Xweda. Bi dizî kar dike. Dema ku em wî nabînin. Allah ya'mel fil xefa hîne la nara. Di wir de, di wa ciyê hanê de. Ew ciyê ê ku em pê dihesin Xweda li wê derê tune ye. Xweda bêdeng bûye. Me tiştek ji Xweda xwest dengê Xweda nayê. Hinek pê dihesinin û Xweda tune ye. Xweda dengê min nabîsî. Lê Xweda li wê derê kar dike. Xweda di wir de kar dike. Çîroka Estîr Çîroka Estîr mînakekî pir hêja ye ji bo vê nuqta hanê. Di beşa di beşekê ji destpêka wê heya dawiyê de di wê beşa hanê tevî de dema ku em dixwînin yek carê jî em navê Xweda tê de naxwînin, em tê de nabînin. Di beşeke kamil de, ishah kamil, Em dixwînin em navê Xweda tê de eşkere nabînin. Lê bi ser wê ya de jî şopa Xweda di her xêzekê de, fî kul setr, şopa Xweda di her xêzekê de heye. Di wê çîrokê de bi tevî. Di her xêzekê de em dibînin şopa Xweda heye, nîşana Xweda heye, di tiştekî Xwedan di wir de heye. Di beşa çara de ayeta çarda dibêjê, Lawê apê Estîr dibêjê, Dibe ku tu ji bo rojeke wisa bûyî, dibe ku dibe ku tu ji bo rojeke wisa bûye şahbanû, yanî Men ya'lem in kunti li yewmin misle hâzâ qed sirti ew qed wesalti ilel hukm, el mulk. Dibe ku ji rojeke wisa re tu bûye şahbanû. Xweda li pişt perda kar dike. Di wa ciyê êgo tu nabînî. Di wa ciyê êgo tu dengê wî nakî. Xweda li wan de re kar dike. Xweda kar dike diriya Diriya biryarê mirovnî normal de, qerarat beşerî ye, qerarat beşer adiyîn. Diriya wa re kar dike Xweda. Xweda kar dike û kar kir diriya diriya qiralekî, melikekî de ku nema xewa wî dihat. Diriya wî tiştê hanê re jî Xweda kar dikir. Xweda kar dikir diriya tirsa qîzekê de. Xweda kar dikir diriya mêrxasiya mêrekî de. Di riya wan tevî de Xweda kar dikir, Xweda ne bêdeng bû. Xweda ne Xweda ne dûr bû, Xweda pir ji wan ve nêzîk bû. Em dibînin kesekî got, em parçekî piçûçik ji wêneyê, ji sûret em dibînin. Lê Xweda wêneyê bi temametî dibîne. Wêne ew sûret bi temametî li ber çavê Xweda ye. Êma em parçekî piçûçik jê dibînin. Ji ber ku em tenê parçekî piçûçik jê dibînin, em pir caran dibêjin Xwedê tune ye, an jî Xwedê nabîsê, an jî Xwedê naxwazê. Mumkin Xwedê naxwazê, heger daxwaziya te, tiştê ku te jê xwest ne li gor daxwaziya wî, meşîeta wî bê, helbet. Wexta ku Xweda bersiva te nedê, ji te weye bersiva te nede, lê ew bersiva te da, cewaba te da, yanî dibêjê te na. Wexta ku em destê Xweda nabînin, em dikarin bi dilê wî ewle bin. Hîne la nara Allah, nara, hîne la nara yed Allah, yumkinuna en nethiq bi qelb Allah. Em dikarin bi dilê wî ewle bin. Nexwe bêdengî çi ye? Bêdengî ew dibistana ewleyiyê ye, medrese li-thiqa. Ne ji bo têgihiştinê ye. Bêdengiya xwedan di riya wê de dixwaze ku te têkê wê dibistanê de, te têkê wê mektebê de ku di riya wê re tu pê ewle bî, en tesiqe bî. Mumkin e tu fêm nakê mesele çi ye. Lê ew bêdengiya xwedan da ku bihêlê tu bi wî ve bêgirê, te zanîbê karê xweda çi ye. Te zanîbê xweda di bêdengiya xwe de karekî pir kûr û mezin dike ji bo te. Ji te ve nêzîk e, dengê te dibîsê. Ew te dibînê. Xweda dixwaze te bihelmêne. Te ji wê dibistanê derxînê ku tu mirovekî çavgirtî, tu dikarî bi Xweda ewle bê. Di riya wê dibistanê de. Meryem xwişka Marta. Meryem li ber lingê Îsa Mesîh rûnişt. Meryem li ber lingê Îsa Mesîh bêdeng rûnişt. Di Lûqa de dibêjê, Meryem nesîbê nesîbê tewrê rind ji xwe re xwest. Ixtarat en-nesîb es-salih. Bêdengî ne valahiyek bû. Bêdengiya wê na. Lê bêdengiya wê tîjebûneke ji guhdariyê bû, ji bihîstinê bû. Meryem li ber lingê Mesîh bêdeng rûniştîbû, rast e, lê di hundirê xwe de ew tije dibû ji wan gotinê ku Mesîh digot, ji wan rêberiyê ku Mesîh dida ber wan, ji wan tije dibû. Di pirtûka Eşeya de beşa sî ayeta de û pênca dibêje, Bi veger û aramiyê hûn rizgar dibin. Hûn bi rihetî û ewlebûnê hêzdar dibin. Yanî bi erebî dibêje, Bi-rucû we-sukûn texlusûn bil-hudû we-teme'nîne tekûnû quwwetukum. Bi rihetî û ewlebûnê hûn hêzdar dibin. Ewlebûn, ewlebûn ew ne ew nayê avakirin bi wan bersivên ku zû tên kirin. Bi wê nayê avakirin. Ewlebûn, siqet bi çi tê avakirin? Tê avakirin bi wê bendewariya pir dirêj. Bil intizar tewîl. Bi wê ava dibe, bi wê geş dibe. Bala xwe bidiyê wexta ku Mesîh li ser xaçê bû, roja Înê, Îna mezin, Navbera roja Înê û navbera Yekşemê, roja vejîna Xwedan Îsa Mesîh bêdengiyeke pir giran hebû. Bêdengiyeke pir giran ji Xwedê hebû. Esman bêdeng bû. Ew gor kilît bû û şagirtên Xwedan Îsa Mesîh ditirsiyan. Bêdengiyeke gelekî giran di nav wana de hebû. Lê di vê bêdengiyê de, ala xwe bidî de Xweda çi dikir? Di vê bêdengiyê de Xweda mezintirîn karê rizgariyê Xwedan ji bo mirovan di dîrokê de çêdikir. A'zam emel xelasî fi tarîx Xweda ji bo mirovan çêdikir. Di wê bêdengiya hanê de. Wek ku Bûlus dibêje, Mesîh mir, erê, Mesîh hat xaçkirin, lê heger Mesîh nerabûba ji nav miriya, ma feyda me çi bû? Tu feyda me tune bû. Lê ji ber ku Mesîh ji nav miriya rabû, îcar plana Xwedan ji bo rizgariya mirova, xittet Allah li xelas el-insan, Temam bû. Çê bû. Îcar em karin şa bibin. Em karin bêjin wek ku Mesîh ji nav miriya ra bû, em ê jî, ew ê me jî rakê. Ew ê me jî ji nav miriyan rakê. Di nameya Korintos ya duwemîn de dibêje ji ber ku Xwedan di Mesîh Îsa de cîhan tev li xwe lev anî. Kane fil-Mesîh musalihan el-alem li nefsihî. Pir cara Xweda di di wan ciya de ew ciyê ê got dengê wî em pir nakin, dengê wî pir melûl tê. Xweda pir cara di wan ciyê hanê de karekî kûrtir û mezintir ji bo me dike. Di dawiyê de xwişk û birayê min, dema ku Xweda bêdeng bê, bêdengiya Xwedan Ne yanî wî ji dev te berdaye. Bêdengiya Xweda ne yanî te ji bîr re kiriye. Lê belê mana wê ne eno Xweda bi karekî, bi awayekî kar dike tu nabînî. Tu nikarî fêm bikî di wê deqê de. Di wî wextî de tu nikarî fêm bikî. Lê Xweda ji bo te kar dike. Xweda te dibînî. Xweda dengê te dibîsê. Xweda nêzîkî te ye. Bêdengî, bêdengiya Xwedan ne nîşana tunebûna Xweda ye. Lê bêdengiya Xwedan dawet e ji wî. Ban te dike. Dawetî te dike ku tu ewle bê ku en tesiqe bî. Bi bêdengiya xwe, Xweda dixwaze ku tu siqeta xwe pê mestir bikî, zêdetir bikî. Û dixwaze te bielmênê, tu bielmênê ku tu bendewar bê, yuellimek el-intizar. Dixwazî ku te bielmîne. Ji ber ku em di dinyakê de, em di demekê de ne, me got her tiştê de bilez çêdibe. Heta bi axaftinê jî bilez çêdibe. Her tişt bilez. Xweda dixwazî te bielmîne. Ez ne bi wî rengî kar dikim. Ez bi bêhna fireh kar dikim. Xwedan dixwazî te wê bielmîne. Xweda dixwazî te perwerde bike, te terbiye bike. Te av te te bi vî rengî hanê mezin bike ku tu bê perwerdekirin li ser wê baweriya gihiştî, el-îman el-nadic. Zarok. Her tiştî bi lez dixwazî. Ka, aniha. Em herin aniha. Bide min aniha. Zarok. Lê mirovê mezin dikarê bêhna wî fire ye. Em yanî em bawer dikin, em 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 hêvî dikin yanî mirovê mezin bêhna wî fire be. Gerek e mirovê mezin ew mirovê biaqil bêhna wî fire ye. Ji bo wilo Xweda dixwaze bêne ku tu ew mirovê bawermend bê, ew bawermendê ê ku gihiştî ye, ew ê ku di baweriya xwe de geş bûye, mezin bûye. Dixwaze te bielimêne ku tu li benda wî bimînî, li benda tewqîta wî bimînî, li benda wê awaya ku ew pê kar dike, ne ew ê ku tu dixwazî. Xwişk û birayê min pir caran em disekinin li ber Xweda û em ji wê rêya Xwedan em vî tiştî dixwazin, Em di vî wextî de dixwazin û em bi vî rengî dixwazin. Xweda bi vî rengî kar nake. Xweda ne li cem min û te dişuxile. Xweda ye. Bi wî her tişt hatiye afirandin. Ez nikarim bêjimê te vî tiştî, bi vî rengî di vê demê de. Ez nikarim. Xweda ye. Ez ê bêjimê te ya Xweda ev e îhtiyaca min û li gor tewqîta xwe û li gor awayê ku tu dizanî û tu dixwazî tê çêbikî. Ew bêtir zanê, ew baştir dizanê. Ji ber ku sûretê kamil li ber çavê wî ew dibînê. Ez parçekî piçûcik tenê ji wê sûretê dibînim. Ez parçekî piçûcik ji pêşeroja xwe dibînim, ji musteqbelê xwe dibînim. Xweda musteqbelê min bil kamil, bi temametî dibînê. Li ber çavê wî ye, zelal e, vekirî ye. Ew dibînê. Ji ber vê ye wexta ku ez tiştekî ji Xwedê bixwazim ji bo ez bi ser kevim, Gerek ez bêjime deya Xwedan ev e îhtiyaca min. Lê ew dema ku tu dizanî ji bo min baş e û bi wî awayê ku tu dizanî ji bo min baş e, bi wî rengî çêdike. Xwedan bi vî rengî hanê kar dike xwişk û birayê min. Wexta ku Xweda bêdeng bê, di riya bêdengiya xwe re dixwazê nameyekê ji te bişîne. Xweda dixwazê te bielmêne. Te bielmênê sebrê, te bielmênê bendewariyê. Xweda dixwaze ji te re bêjê, Ez ne bi wî awayê ku dinya pê kar dike ez kar dikim. Ez bi awayekî nû, ez bi awayekî cuda ez kar dikim. Bi awayekî din ez kar dikim. Ez bi bêhna fire tişta çêdikim. Xweda ne tiştekî zû bi zû dixwaze bidê te. Her tiştê zû tê, zû derê. Xweda bi bêhna fire. Ji bo te kar dike heta ku kar temam bibe û ew tê dike nav destê te de. Di wê tewqîta a ku tu tê de bi rastî tu bi hewceyê wê yî. Em ê pê bisekin xwişk û birayê min û em spasiya Xwedayê xwe bikin. Halleluya. Çavê xwe bi min re damrîne. Pê bifikire çiqas car te tişt ji Xweda xwestin. Tu pê hesiya Xweda tune. Bêdeng e. Nabîsê, dengê te nabîsê. Tu pê hesiya ku Xweda te nabînê. Xweda her însanekî dibînê ille te. Dengê her însanî dike ille dengê te. Alîkariya her însanî dike ille te. Tu pê hesiya ku tu Xweda ne li hev in. Çima? Le'enno bi te re, di jiyana te de Xweda bêdeng e. Bavê me hêja, me bielmene ya Xwedan ku em li benda tewqîta te bin. Em guh bidin bêdengiya te ya Xwedan. Le'nu ji bêdengiya te name. Nameyê te ji me re tên. Ji bêdengiya xwe, ji bêdengiya xwe tu dixwazê me bielmênê. Tu dixwazê nameya ji me re bişînê. Me bielmêne ya Xwedan em guh bidin bêdengiya te. Wek ku em ê guh didin gotinên xwe. Wek ku em guh didin daxwaziyên xwe. Em guh bidin bêdengiya te. Tu çi diriya bêdengiya xwe re dixwazê bigihînê me? Dema ku ya Xwedan em nikarin fêm bikin çima tu bêdeng î. Dema ku em nikarin fêm bikin çima tu kar nakî. Dema ku em nikarin bibînin tu alîkar be bi me re ya Xwedan û ewleyî, siqetê bide me. Siqetê bide me ya Xwedan bi şexsê xwe. Dema ku em te nabînin baweriyê bike dilê me de. Û tu heyî, tu me dibînî, tu dengê me dibîsî, tu ji bo me kar dikî. Bi dizî tu ji bo me kar dikî. Di wan cî ê ku em te em nabînin, em destê te tê de nabînin. Di wan cî ê ku em dengê te tê de nabîsin, di wan cî hanê de tu ji bo me kar dikî. Û dema ku bendewariya me dirêj dibe Xudan, di wir de jî sebrekî bide me. Sebrekî bide me ya Xudan ku em bimînin, em sebir bikin û em bisebitin heta ku tewqîta te were. Me bielmêne ya Xudan, bihêle ku bihêle ku ev sebir di dilê me de ya Xudan mezin bibe. Em bawer dikin em bawer dikin tu kar dikî heta dema ku em te nabînin. Tu kar dikî heta dema ku em dengê te nabîsin. Tu tiştekî mezin ji bo jiyana me tu ava dikî dema ku dengê te nayê me. Dema ku em tiştekî ji aliyê te nabînin. Dema ku nîşan nîşan li ber çavê me xuya nabin, tu tiştekî mezin ji bo me tu çêdikî hey Xudan. Em rûmet û hurmetê didine te hey Xudan Îsa Mesîh. Em navê te pîroz dikin. Em spasiya te dikin hey Xudan ji ber ku di her wextî de her ku bêtir em te nas dikin, Bêtir em bi te ve tên girêdan. Bêtir em ji te hez dikin. Bêtir ya Xwedan baweriya me bi te geş dibe. Sîqeta me bi te bêtir dibe hey Xwedan. Her ku bêtir em te nas dikin. Tu Xwedakî mezin î û wek te tune ye. Gelek spas ey Xwedayê me ku tu dengê zarokên xwe dibîsî û tu xwestekê me. Yê ku li gor daxwaziya te ne, tu pêk tînî. Bila rûmet û hurmet ji te re bê hey Xudan. Nemeta Xudan Îsa Mesîh û hezkirina Bavê me Ezman û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me teva de bidomînî. Gelê Xudan tev dibêjin. Amîn. Amîn.